Yükselişin büyük lideri Roja 16 vê mehê dengderên Tirkiye dê wê yekê êk alî kin ku aya sîstemê siyasiya welatê wan e perlemanî bît yan jî bihête guhartin bo sîstemê serokatiyê. Ji çar partên serekiyên Tirkiye du ji wan li gel sîstemê serokatiyê de ne. Wate partên AKP û MHP û du partên din jî wate HDP û CHP dijî guherîna sîstemê perlemanî ne bo serokatiyê. û li cem wan wiha ye guherînên Erdogan ku dixwazîtin çespînîtin dawî car dê Tirkiye berev diktatoriyetê û faşîzmê bet. Li gorî proje yasayê bo serrastkirina destûrî 18 madên destûrê Tirkiye hatine serrastkirin. Girîngtirîn guherîn jî pêk tên jê. Êkem Postê serok wezîran namînîtene serok komar hevdem serokê welatî û serokê hikûmetê ye. Serok komarê dê kabîna hikûmetê pêk înîtin û dê wezîran jî diyar ketin. û bi wî heye bi bê perlemana wezîran û cêgirên serok komarê ji postên wan dûr bixîtin. Duem, serok komar dikarîtin hevdem serokê hizbeka siyasî jî bîtin. Lê niha da li gorî destûrê nehaya Tirkiye serok komarê pêtiviye desta ji endambûna hizba xwe berdet. Sêem, hema her xuleka serokatiya komarê her wiha her xuleka perlemanî dê bîte 5 sal û her 5 salan carekê hilbijartinên serokkomarî û perlemanî di êk roja dihêne encamdan. Ev jî rêkê bû wê yekê xweş diketin. Êk hizb hevdem bîte serkeftiyê postê serokkomar û piraniya kursiyên perlemanî jî bi xwe misoger biketin. Ev jî bi axiftina piraniya neyarên projey yasa bi wateya wê yekê têtin. Perleman her dem li bin destê serokkomarî de bît. Çarem, serokkomarî mafê hilweşandina perlemanî heye. Pêncem, bi dengê sê li ser pênc parlamenter dikarin serokkomarî bo lêpirsînê daxwazî perlemanî bikin. Li bi axiftina neyarên proje yên yasay BPG her dem mezintirîn fraksiyona perlemanî li hizba serokkomarî dibîtin ji ber vê yekê di kiryar de çi care ew rûnadet ku sê li ser pênca parlamenteran îmza xirve bikin heya ku lêpirsînê li gel serokkomarî bikin. Şeşem, hejmara kursiyên perlemanê ji 550 kursiyan dibine 600 kursî. Her wisa mercê temenî bo endambûn li perlemanê ji 25 saliyê dihête kêmkirin bo 18 saliyê. Heftem, bêdengê du li ser sêya endam perlemanan wate bi 400 dengan ji koma 600 dengan çêdibîtin bawerî ji serokkomarî bête standin. Lê bo wê halî jî neyarên wî proje li cem wan wiha ye çi cara di kiryar de rûnadetin. Perleman bikarîtin baweriyê ji serokkomarî bistînîtin. Bi wî pêgehî herdem fraksiyona zorîna perlemanî li hizba serokkomarî dibîtin. Heştem, serokkomar dikarîtin rewşa awarte li welatî rabigihînîtin. Her wiha dikarîtin biryara encamdana referandûmê bidet li ser pirsên çarenivîsas. Nehem, piştî mirina serokkomarî yan jî nexweşkeftina wî, ew kese ku erkê wî dê rêvebetin ku beriya niha ew ê bi xwe bo heman armanc destnîşan kiriye. Ev e demekî de li gorî destûrê nehaya Tirkiye serokê perlemanî erkên serokkomarî dixîte destê xwe. Alîgirên sîstemê serokatiyê dibêjin. Ev guherîn pêtivîne bo karakirina damûdezgehên dewletê û pêşxistina Tirkiye û neyarên wan jî dibêjin bê wan guherînan dê Tirkiye berev diktatoriyetê û faşîzmê çît.